Cotkarên Rojavayê Kurdistanê salane li hêviya Adarê dimînin ku têde rêjeyek baş ji baranê dibare û ew yek alîkar e di başkirina werzê Çandiniyê de û navê wê pêla baranê dikin Şêx Newroz ku erebên ku li wê deverê jî hatine bicihkirin dibêjin em salane li hêviya Şêx Newroza Kurdan dimînin. Lê ev sal Şêx Newroz piştî cejna Newrozê bi du rojan dest pê kir û Newroza ku bi roja guhertina Seqayê di navbera zivistan û buharê de tê naskirin bi seqayeke xweş derbas bû û Şêx Newroza ku dereng ket bû egera lehiyekê li Rojavayê Kurdistanê û hin deverên dî ji Herêma Kurdistanê. Ji doh sibaha de pêleke baranbarînê Rojava û Başûrê Kurdistanê girtiye û metirsiya durustbûna lehiyê heye. Li gor zanyariyên ku ji bajarê Dêrikê hatine bidestxistin, astê avaçemê wî bajarî bilind bû û av gihişt malên ku nêzîkî wî çemîne bi taybet texên xêrika û kornîş û nêzîkî geracê û ziyanên maddî rû dane û hejmarek xanî li gundên Banaqesrê û Gerdemiyê rûxiyane. Her ji ber berdewamiya barîna baranê, metirsiya rûxandina bendava Borzel Rojhilatî bajar heye û hin zanyarî derbanê rûxana bendava Kîşkê jî hene. Her wiha kolanên her yek ji bajarên Girkêlegê û Çilaxa û Tirbespiyê tijî av bûne û metirsiya rûxana xaniyan heye. Li aliyekê dî ava vexwarinê li Dêrikê li gel ava baranê têkil bûye û nema ji vexwarinê re dibe û ew yek metirsiya durustbûna karesateke mirovî dide eger çareser nebe dilestirîn dem de. Ew pêla barîna baranê. Her wiha Başûrê Kurdistanê an ku Herêma Kurdistanê jî girtiye û ziyan gihiştiye pira sêmalka ya ku Rojava û Başûrê Kurdistanê bi hevgirê dide. Li gor destgehên fermî, egera durustbûna lehiyê li hejmarek deveran li Kurdistana Sûriye û Herêma Kurdistanê û Sûriye û Iraqê ta roja îniyê heye ku ew pêla bihêz ya barîna baranê berdewam be.